Ez niha li orta cadê me. Dema ku min got li orta cadê çi bajar tê bîra we? Amûdê tê bîra we. Xelkê Amûdê bo yekê tê naskirin ku di naverasta cadê re, di orta cadê re dimeşin. Em jî hatine Amûdê û li orta cadê ne. Ji xwe re hesab bikin ha kes li kêlekê yan çep rast nameşe. Hemû di orta cadê re dimeşin. Amûdî gelekî bi rastî mîvan perwer in. Amûdê bi gelek tiştên xwe yên naskiriye. Bi goştê xwe nas kiriye, bi însanên xwe yên baş nas kiriye, bi rewşenbîrên xwe nas kirîne. Amûdî bi gelek tiştên bi nivîskariya xwe nas kirîne Amûdî û Amûdê bi mastê xwe nas kiriye. Dibêjin mastê Amûdê mastê du qeymax in, nizam çawa du qeymax in. Em ê niha Amûdê va bidin nasandin, bi hev re bigerin. Ev kolana sereke ya Bajarê Amûdê ye. Em ê biçin hinek cihên din bigire Aras. Ez niha li orta cadê me dema ku got Bi hev re bigirin ji bo ku em ê biçin. Baş e. Melekê nan di Amûdê de. Abdulganî Abdulganî dibêjin melikê Sefqan dibêjin ser bextê Sefqan. Melikê nan e. Melikê nan e. Ha melikê nan e ha li Amûdê. Wê lehm li ecînê jî. Lehm li ecînê jî. Wê tawayê. Wê hemû tiştî. Ê gelek tiştan e. Destê we sax be, destê we sax be. Ama dibê heye. Xelk dikirê. Dikirin çima nakirin? Be'can in ha, be'canên Mekdûsê ne vana. Be'canên Mekdûsê ne ê dolman in. Rojê bi çi qasî difiroşî? Wallah Xwedê zanim aja. Waya destê Xwedê lê ye we. Wala ve destê Xwedê, destê te dê jî. Na, matkarana bê tu çi difiroşî? Ez ku zanim bê çi qey difiroşî. Kîlo be'canan bi çi qasî? Ev weram 325 wereqan. 325 kîlo henaran? Henara 400 wereqî. Ev be'canê ku derê ne? Ê virinê Amûdê ne. Ê Amûdê ne û henar? Henar ê Meyadîn e. Ê Meyadîn in. Bazar germ e ha xelk diçe. Na li bazara çû halê çi. Xelk Ka kî dikire? Kes nakire. Pere tine ne? Perê xelkê nema. Perê xelkê nema. Divê hûn xelkê bideemîn heya ki xelk bikirin. Serçavê be. Çavê te sax be. Çavê te ser gula be. Hele. Ev ev sûka çi nivîsandine kaka? Aras nîşanî bide li vir. Çi nivîsandine? Sûka şînkayî û fêkiya şaşa. Şaşa tê nivîsandin. Sûq el xidra bi erebî jê re nivîsandine. Sûka şînkayî û fêkiyan yan jî fêkiyê. Were ev ev bigire. Kanî suretê? Tamam. Di vê bazarê de tenê jin kar dikin. Tê muhasibî ne? Aha werin cem muhasib. Muhasib gelekî xeter in. Li ku derê bin muhasib gelekî xeter in. Ji bo tu bizanibî ev sûk çawa ye, bazar çawa ye, kirîn û firotin çawa ye, tu gerek herî cem muhasib, muhasib el vê derê. Merheba ji te re. Çawa yî? Gelekî bi xêr. Xelka Amûdê yî? Eh, ya ehlen wesahlen. Sûk çawa ye, bazar çawa ye? Wallah sûka me gelekî baş e. Wa tu dibînî hereka wê gelekî heye. Xweş e ne? Xweş e erê wallah. Qezenc baş e, xelk kar dike. Erê wallah baş. Yanî perê xelkê hene? Eh eh perê xelkê hene. Çima Kesek bi deyn nakire deyn. Wallah ê menî endamê menî bide bi deyn dibin hew. Endam hene? Eh. Aha. Endamê me yanî êk em tê kar dikin. Ewana bi deyn din me yana ê dim nadin. Serê mehê deynê xwe didin? Serê me serê mehê. Serê mehê deyn didin. Ev qesabxaneyeke Amûdê ye. Dema ez bi rê ve dihatim ji min re digotin goştê Amûdê li Rojavayê Kurdistanê baştirîn goşt e. Meraq dikim ka çima goştê Amûdê gelekî baş e. Em hatine cem qesab navê te bi xêr merheba. Serçav sax bû navê te bi xêr? Heybet. Heybet bavê? Bavê Elî. Binêre ji ber ku li vir filan bavê filan. Tu çawa yî keke Heybet baş î? Çavê me elo sera. Ev çend sal in qesab î? Zû dest qesab. Yanî tê bîra te? Yani zêdeyê 35 sal 35 sal in qesab ha Heybet ji xwe re hesab bikin. Çima dibêjin goştê Amûdê gelekî baş e? Goştê Amûdê baş e. Meslexa me heye. Meslexa me heye û em şerjê dikin û paqijî û. Meslexa meslexa we mezin e? Meslexa me mezin e. Ewilî ne mezin bû, anha me mezin kirî. Ji ku tên goştê we dikirin? Ji derve tên. Amûdê çawa? Ji Qamişlo tên, ji tên goştê Amûdê dikarin. Kîlo goşt çi qas? Va tu jî hatî goştê Amûdê bikere. Nêzik bû min goşt ez zêde ji goşt hez dikim. Min ê çi gotiba? Bêj kerem. Kîlo goşt çi qasî ye? Kîlo goşt 13 yê, 12 yê. 13 hezarî ne? Ê golka heye, ê ê berxa heye. Hedek sehrayî baş qe. Xelk goşt dikire. Xelk goşt dikire ne pir zêde. Bi grama dikire yan Ne pir zêde. Birê bi kîlo bi ana bi gramayê. Niha xelk ji ber ku pere tune ne, xelk goşt bi kîlo nakire. Xelk goşt bi graman dikire. Xelk goşt bi deyn dikire heybet. Hinek hene bi deyn dikire. Erê. Yanî bi kul muwezifeke wê bi deyn bibe heta serê me heye yanî em sebirin, dost in, nas in, ehlê beled in. Mal hene ku bi mehan goşt nexwaribin. Hene e, hene. Bi feqîrî. Feqîr ne. Li Amûdê ez li camêrekî serê kanê rast hatim. Tu kengî ve li Amûdê yî? Amûd bû meh û nîvek min hatim me. Berê li ku bûyî? Heft mehan Qamişlo ma. Heft mehan Qamişlo. Li vir çawa ye jiyana we xelkê serê kanê? Jiyana me tebeqa me yek em berê li vir eyşî ne. Xanî peyda dibin? Wallah xanî peyda nabin. Peyda nabin. Na wallah peyda nabin. Yani xaniya axê heta ji me re gotine hewşekeyê sê du xurfe û saloneke bi 100,000. Axa, xanî axê? Ê axê. 100,000. Em ana ketin qatê çara û ez jî hebkî nerhetim jî. Xwedê em mecbûr in yanî. Zarokê me wan, zarokê hûr in. Ê em bi hacet in em em bisterin yanî. Kesek we napirse alîkarê we nake? Na. Na, tu tenê dipirsî. Ne? Va ahlê Amûdê li dora min. Bes ne li vir û ne li Qamişlo. Kar heye. Mala we kî tê de ye mala we li serê kanê? Mala me ê vanê dibê em em bisilman in. Ew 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 çekdar in. Ti çekdar in. Çekdar in, zalim in, ne çekdar in jî. Evana ne qande ne. Xebera te ji mala te heye çi dibe çi nabe? Nemaye. Nemaye ne? Ne ew ne dikan ne vir ne wê de em em li erdê man yanî. Kolana sereke ya bajarê Amûdê ye. Ev der sînema Amûdê ye, berê sînema bû. Di sala 1963 de Agir pê ket, zarok di sînemayê de bûn. Zarok ji bo ku alîkariya Şoreşa Cezayirê bikin, yanî pereyên ku ji vê filmê, filma ku dihate nîşandan, dahata wê filmê ji bo alîkariya Şoreşa Cezayirê bû. Agir bi sînemê ketibû wê demê. Zarok tê de hatibûne şewitandin. Derdora 300 zarok di nava sînemê de hatibûne şewitandin. Nêzîkî 16 zarok ji ber agir reviyabûn ji bo ku neyên şewitandin. Ev jî şehîd Mihemed Seîd Axa Deqorî di sala 1960 de jî şehîd ketiye. Ew jî wî jî xwe avêtibû zarokan, zarok ji nava agir rizgar kiribûn, zarok xelas kiribûn. Ew jî şehîd bûbû. Di sala 1928 de ji dayik bûye û di 1960 de dema ku agir bi sînemê dikeve û ew zarokan xelas dike, ew jî şehîd dibe li wê derê. Ev monumente niha bûye weke baxçeyekî, nav lê kirine Baxçeyê Şehîdan. Ev bû me xwest em sînema Amûdê jî bo bidin nîşandan. Semboleke Amûdê bi rastî ev ev sîneme heyf ku di 1960 de zarokên ku li filmê temaşe dikirin agir bi sînemê dikeve û nêzîkî 300 zarok di nava wî agirî de dişewitin.